Navê Xwedê evro li parêzgeha Duhokê derînana moleta şofêriyê ya dîjîtal û dîf standardê alemî ye hate vekirin. Amadebûna keçek û kurekê şehîdî gel pêşmergeyekê qehreman pêk ve em dêre hazir bûyn ve proje dest pê kir. Ev îcaze îcazeyeka rêk û pêk e. Teqrîben em şên bêjin tezwîrkirina wê mumkin nîne. Ve wekû kart û ebadê wê tîf standardên alemî ew tiştekî rêk û pêk e û her sêk zimanê Kurdî û Erebî û Îngilîzî li ser hatiye nivîsîn. Hêvîdarên ku hemî şofêrên me û kesên îcaze hey dîf vê heza xwe ye û muracaa daîreyê me yê tatnûçûnê bikin û her wesa ser rasparda cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê asankariyê tatiye kirin bo dê pitiriya ciha bihêne vekirin û xweşbextane li parêzgeha Duhokê jî îdara serbixwe Zaxo Akrê û Amêdiyê dê hêne danan bo dê ev asankarî û hawelatiya hevîtin bo dê hemî qesta senterê parêzgehê nekin. Daxwaza sax û selametiyê bo hemî xelkê me yê xweştirî, şofêra dikeyin û hêvîdarên bela muqedderat dûr bin, tehmêt kêmtir bin, îltizameka zêdetir hêmayê tatûçûyê, rênemayiyê tatûçûyê bikin bo dê hem giyanê wayê selamet bîtin û hem giyanê hat ew xelkê digel de û hem xelkê dîtir jî yê parastî bî çimkî mixabinî ve em şên bêjîn jimara ew rîdanê tatûçûyê li Iraqê bi şiklekê giştî û li Kurdistanê jî ta radeyekê ya zêde ya jî ji encamê nepeygîriya şofêra ye û hindê cara ya xwedê hawelatiye jî li demê derbasbûna cada her hindê hêvîdarî ku pitir xelkê me eva rênemaya cêbecê kir îltizamê ew rênemayê tatûçûnê bikir ku hindê hem giyanê we û hem giyanê xelkê diyê parastin.